Belê bînerên hêja di ser fermana sê tebaxa 2014 ya li ser Şengalê re 10 sal derbas bûn bi minasebeta rojê û bi taybetî jî rola rêveberiya xweser ya hem di aliyê parastin û hem jî di aliyê civakî de di fermanê de ji bo xelkê Şengalê leyîstî jî ji aliyê Şengaliyan ve tê pîrozkirin, tê silavkirin her di vê çarçoveyê de Şandeyek ji Rêveberiya Xweser ya Şengalê serdana Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê kir. Şandeyê destpêkê bi Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Fermandarê Giştî ya YPJ'ê Rohlat Efrîn re civiyan. Di civînê de girîngiya Rêveberiya Xweser ya Şengalê di aliyê siyasî, di aliyê parastin û vegera Şingaliyan ya li ser cihê xwe jî bi awayeke berfireh ji aliyê şandeyê û fermandaran ve hate nîqaşkirin, hate guftûgokirin. Piştî vê yekê jî şandeyê vê carê berê xwe da TEV-DEM'ê li gel hevserokên TEV-DEM'ê civiyan ku TEV-DEM yek ji saziyên sereke yên di dema Şeng fermana li ser Şengalê de bi rêxistinkirina civakê karîbûn xwe bigihînin civaka Êzdî û gelê Şengalê, xelkê Şengalê ji fermanê xelas bikin. Di vê yekê de jî şandeya Şengalê spasiya TEV-DEM'ê jî kir.